prensîbê de heye, divê rastgo bîn. Bi kerem û yarmetiya Xwedê armanca jiyana me ew bê bê peşêmanî bijîn. Pawlos bi şêwekê naya basî vê binemayê kir di jiyana xwe de. Ev e di jiyana hey hinarteyekî bi xwe ve digirî. Derbarey jiyana Pawlosî pitir dizanîn. Çimku li karên hinartiyan li ser hatiye gotin ji demê baweriyê wî bi Mesîhî li beşê neh ta dûmehiya beşî û ji pitir dinyasîn ji wan namen binivîsîne bi taybet li wan kesên çandî. Li hemî jiyana xwe hest bi peşêmaniyê nekiriye. Ev ê çendê dibînîn li dîmahiya nama diwê bo Tîmotewsî ev peyve nivîsîn. Çimku ev e ez wekû Pêşkêşiyekî rijandî dihême riştin demê wexerkirina min ya hatî. Pawlos bi raşkawî dibêjî, Ew qonaxa jiyana wî tê diperît, çimku ev e ez wekû pêşkêşiyekî rijandinê dihême riştin. Demê wexerkirina min yê ez di xebata baş de dixebitim. Min birîkariya xwe temam kir, bawerî parast. Guh lê bin, got. Min temam kir. Bê dudilî jiyana wî li ser erdî bi dîmahîk tê. Ew vê rastiyê dizanît, ew bi hîvî diaxivit, ew dizanit çi di rêka wî de ye şilayê îmbîrator Nîronî. Şnoke û pê ve tanca razdariyê bi jivanê min e. Ewa ne bi rêka kiryara têt. Tanca razdariyê ji egerê xweragirtinê û rastgoyî û dilsoziyê ye. Û dibêjît, Ewa dê Xudan dadwerê dadperwer û di wê rojê de dete min. Derbirîn ji wê rojê amaje dete rastiya elbîmayê kursiya dadweriyê amaje didete wê roja beramber Mesîhî rabiwestîn. Sizayê mezin dê hêt. Lê yê dibêjît ewê rojê Xwedê dê tanca razdariyê dete min. Ew tanca Îsayê Mesîh dete her bawerdarekî, ewê bawerî bi Mesîhî îne û li dirêjiya demê xizmeta wî kirîn, ewên hezên ku her rojekê ji rojan dê digel Mesîhî bin. Tiştê herê serintrakêş ew e, Ewî dizanî dê çîte welatê esmanî digel Mesîhî bît. Ev e pêçewane ye digel ewa nama Pawlusî bo xelkê Fîlîpî demê di bendîxanê ve bo yekem car gotî, Çinku bo min jiyan Mesîh e û mirin jî qazanc e. Li Fîlîpî êk, 21. Eger ez bi jiyana leşî yê berdewam bim, ramana wê bo min ew e ku ez pitir karî berhem bikem, evca ez nizanim kîş wan hilbijêrim. Di navbera her duyan de ez bi berîkariya dijwar im. Bîn mîmîye di vê jiyanê de yan biçîte welatê esmanî gel Xudanî bî. Di navbera her duyan de ez li ber birîkara dijwar bim. Ez hez dikim biçim û li gel Mesîhî bim. Ev e gelek çêtir e, lê mana min di leşî de bo hewe pîtivîtir e. Pawlos bi raşkawî dibêje, Nizanim di çi rî de, lê dê çim û di gel Mesîhî bim. Ev e gotineka dilveker e. Eger jiyana min li virê bi dîmayîk hat, êkser dê digel Mesîhî bim. Lê eger ji ber hewe bimînim, dê xelkê Fîlîpî ev e baş e da ku xizmeta hewe bikin, derencam hîn di baweriyê de di pêş dikevin, dil xweş bin. Em dîmahiya çîrokê dizanîn yê berdewam bû di xizmetkirinê de bo cara duwê. Evê Peywendî heye bi wî tiştî heye ku li Korintusa êkê beşê 13 nivîsîbû û demê gotî ev cenoke di xwedîkê re em şêlî dibînîn lê wî demî em dê rî bi rî bîn digel Mesîhî. Evro di xwedîka peyva Xwedê dibînîn da ku xwe bi helsengînîn. Derbareyê têgehiştina me ya giyanî lê dibêjî, Rojekê ji roja dê beramber Mesîhî rî bi rî nûke zanîna min rî dê rawestîn. Ne ya kamil e. Lê wî demî ez dê bi kamilî niyasim. Pawlos çaverêyê wê rojê ye. Nebû azara mirinê lê çaverê bîte. Veguhastin ji vê cîhanê da digel Mesîhî bîtin. Em wek bawerdar çawa bijîn? Da em hestê peşêmaniya wî demî rîbirîbûna. Gel Mesîhî. Em jî wekû Pawlosê hinartî Xwedê rabirdûyê xwe li pişt xwe hêlîn û berev pêş ve biçîn. Erê rabirdûyê Pawlosî çi bû? Ewî bi raşkawî ragihand ku êkemîn gunehbar bû. Li êk Tîmotewos êk 15 dibêjît, Ev gotine cihê piştrastiyê ye û hejî qebîlkirina temam e. Mesîh Îsa hate cîhanê da gunehkara qurtal biket, ez jî ji wan hemiya guneh. Êk ji egerêt hest bi vê biket, ew şehrezayê li peymana kevn hebû. Wî diviya bizanît ku Yesû'ê Mesîh çavlêkiriye, ji ber vê egerê diviya bizanît. Yê rastgo bû, lewma Xwedê dilovanî pê bir. Tîmotewsa êk, beşê êk, ayeta 15 û 16. Lê ji bo vê çendê dilovanî bêjît, Min hat birin, da Mesîh Îsa hemî bênfirehiya xwe it min da, ez jî ji hemiyan xirabtir diyar biket û min bikete nimûney bo ewên bawerî bi wî diînên û jiyana her û her werdigirin. Ji ber vê çendê hest bi peşêmaniyê nedikir. Demê berev jiyana nî hatî di Mesîhî de, ji ber vê egerê demê bo xelkê Filîpî gotî, Gelê xişk û birayan, ez wisa nahijmêrim ku min armanc bi dest xwe ve îna, lê ez tiştekî bi tenê dikem, tiştên çûy ji bîr dikem û xebatê bo tiştên li pêşiya xwe dikem. Lê ez tiştekî bi tenê dikem, tiştên çûyî ji bîr dikem û xebatê bo tiştên li pêşiya xwe dikem. Di Îsayê Mesîh de pelekirin çi ye? Padeşt û tanc pêşbiriya wî rizgar bû il Tîmotewsa duwê temamî ve dete tanca baweriye û qurtalbûnê. Û got, Heza min tancê bi dest xwe ve bînim, hest bi peşêmaniyê nakem û min jiyaneka hetahetayî bi Îsayê Mesîh heye. Il bineret de boçûna wî ewê bersiva evê pirsiyarê da, Jiyana xwe û jiyana kesanên dî ewên xizmeta Mesîhî kirîn, bi dilsozî û temamî. Çawa divêt wek bawerdar bijîn ku me çi hestên peşêmaniyê nebin. Neşên jiyana xwe bi gileyî û dadkirinê bibîne ser. Li ser wan karên me kirîn rabirdû de. Wek bawerdar lê divêt jiyana me bi sopasîkirina Xudanî bibîte ser û ew jiyana her û her ewa me bi Mesîhî hey. Çimkî Xwedê li wî demê jiyana me dihelsengînî demê me bawerî bi Îsayê Mesîh hebît. Bila guhê xwe bideyne binemayên dilsoziyê. Bi mîhrebanî û yarmetiya Xwedê armanca me nît bît ke jiyana ka bijîn bi hîç peşêmanî.